پشتی چاوەڕێبوونەکە درێژ لە ئاکرێ سێ فەرمانگەهên دیتریên دروستکردنا کارتا نیشتیمانî hatine vekirin. Li her sê nahiyên Bicîl û Girdesên û Dînarte ev fermangehe di niha da dê dest bi karê xwe kin û welatiyên wan nahî û gundan jî dikarin li wêre kartên xwe yên niştimanî dروست bikin û vekirina van fermangehan jî asankariyeka mezin ji bo welatiyan çêkiriye. هندي بين الشباب وبرا او بتسن زياده ببن فايده ما بترتا انه كلا اكري بقائمه حتى هنا اكري لا اكري زختك بقوت بس اكري بو اما حزكين يعني زياده ببن ابا قالك بخوش حالين كهات بزيله ابا يكم زاره افكار اجتماعي بيت بزيله ما حزكين بزوترين وقت بس دينارتي وقت سينش هندي كارت اجتماعي هندي بنشوان زياده ببن خرج دي فتر هيتنو يعني زوتريش دي شوري خو صار سرك قالك عالم فقير وجارك بوناسيتن مثلا اللي رابطه اكري برپرسê ragihandina regesnama barêşarasaniya duhok diyar diket egerê gîrîbûna vekirina van sê fermangehan di destê wan da nebûye û li gorî yasayê jî di demê 5 salan de pêdivî hemî welatî bibine xwedanê karta niştîmanî. Evruke melberab anaya xudê dê sê fermangeha vekin. Ev Amelêk û Bicîla ya êkê ye dîv da fermangeha barê şaristaniya dînar te ku dê bîte karta niştimaniya dînar te û piştî nîvrop anaya xudê dê fermangeha girdesênê jî vekin. Li ser gîrûbûnê jî gîrûbûn neb destê me ye em girêdayê sîstemekî ne ku prêveberiya giştiya regeznama Bexda ve girêdayî ne. Ev nasnama me îşare pê ku dê şînasiyê belgenamet kevin girîtin. Lê etmînî ser kewdana. 5 sal tikên bin an zêde bin mercaleheyek zêde jî bikin. Beryaniha bitin ek fermangeha karta niştimanî li Akirê hebû. Ev ê çendî jî gileyeka zû li dîvxwe îna bû. û li gorî zanyariyan li sinûrê parêzgeha dûkeheyaniha 18,000 kartên niştimanî temam bûyne. û ev karta niştimanî jî cihê sê belgenamayên resmî vedîrîtin. û dibîte rêxweşker bû bi sanahiyê birêkirina karobarên welatiyan li dam û dizgehên hikûmetê. Dilbirîn Gazî, Kursat News. Akirê.